Şêniyên Qamişloyê 10 saliya şehîdên teqîna sala 2016 ku di encamê de 62 welatî şehîd bibûn bi bîr anîn. Şêniyan soza berdewamkirina riya şehîdan dan. Doh 27 Tîrmehê 10 saliya teqîna li taxa Xerbî ya bajarê Qamişloyê bû ku ji aliyê çeteyên DAIŞê ve hate kirin û di encamê de 62 welatî şehîd bûn û 177 kes jî birîndar bûn. Malbatên şehîdan li cihê bûyerê merasîmeke bîranînê li dar xistin û wêneyên zarokên xwe li gel mûm û kulîlkan nîşan dan. Piştî deqeyeke rêzgirtin, endamê Meclisa Malbatên Şehîdan Emmar Mûsa axivî û şehîdên komkujiyê û hemû şehîdên Kurdistanê bi bîr anîn. Çalakî bi pêxistina mûman û qêrîna dirûşmeyên Şehîd Namirin bi dawî bû. Piştî çalakiyê şêniyan berê xwe dan goristana Şehîd Delîl Saroxan û silav li gorên şehîdan kirin. Jixwe her sal wek vî wextî em derkevin em rêzgirtinê ji bo va şehîdê xwe bîr tînin û wek îro bi rastî rojeke gelkî deng da cîhanê bi rastî ji bo va şehîdê ku li tevcîra xerbî çêbûyî em ê tim tim em ê bîr bîranîna xwe dibênin û em ê tim şipiya bin em ê rêzgirtinê ji bo va şehîda bikin. û her sal qehre û kul e û dijmin e û dibêjin dijmin me dikin ev 11 salê wa ser wa derbas bûye ev êş e û ev kul û ev derd e û em çi bêjin ji bîra yekî nare Xwedê tu carî jî ji bîr nare miletê me giş bîra gişa jî nare û êş e û derd e û kul e û merez in û ew çi bikin heyfa xortê me xortê me giş şehîd xistin û giş çûn dijmin e çi tê bê wê di me dibike ka em çi bêjin ew ji bo pê ve tişkî didim. Malbat em dû dû rêya wan e dû xeta wan e em xeta şehîdê xwe ve girêdayî ne. Berî Polacî xwişka me Hêlîn şehîd ket berî layê xwişka me Tiltemir şehîd ket serê me va şehîdê me bilind e û heta ji heta ku miletê me bigihê azadiya xwe em ê rêya wa bişopênin û em ne poşman in. Çi ji me bê wek malbat em ê em ê dû va şehîdê xwe bin.